Dramayeke din ya malbateke Kurd ji Cindirêsê. Helepçe Se'dûn serdana malbateke ji Cindirêsê kir ku li vê derê li Hewlêrê dimîne. Çû mala Roza Bettal. Keçeke 22 salî ye û ev 5 sal in dûrî Cindirêsê ketiye, li vê derê li Hewlêrê dimîne. Di wê erdhejê de 18 kes ji malbata wê mirine, canê xwe ji dest dane. Apê wê jî ji Cindirêsê dibêje ku wan bi destê xwe term ji nava kavilên avahiyan derxistin û tiştê ku rû daye dibêje karesateke weke ya Helepçe mezin e. Helepçe dibêje bi kîmawî hate bombabaran kirin lê Cindirês jî rastî erdhejeke weke ya Helepçe hat. Xwedê rehmê xwe lê kin. 18 kes ji kesûkarên xwe di erdhejê de ji dest dane. Di erdheja ku li navçeya Cindirêsê ya ser bi Efrîna Rojavayê Kurdistanê ve rû day, avahiyên ku kesûkarê wên tê de diman hatibûne xwarê. Çar malbat bûne qurbanî. Roza ku pênc sal e dûrî Cindirêsê ketiye û li paytexta Herêma Kurdistanê dimîne, rojekî bawer nedikir ku nûçeyeke bi vî rengî li ser kesûkarên xwe bibihîse. Aîleyekê me tê min Sabah e û yanê pênc kes in ji aîleyê gênde. Ê din me tê min Xec lewî gêndi çûye lew û di qîzik xwe ve. Ê di jî qiçikê me tê min Ezîme lewî gêndi mezin Ebdû û jinê xwe û pênc qiçika ve çar qîzik û lewkî gî çûne. Yê qîzê me tê min Cemîle qiçikê di Nêrûzê yanê û emrên ve sê qiçik xwe çûne. Eva mala wan. Eva mala wan. Çend tabiq bî. Dûrî kes û karan, rojane çavê wê li nûçeyekî li ser wan. Bi gotina malbata Roza ku niha li Cindirêsê dimîne, ew niha bê av, bê karebe û bê xwarin in û li cadeyan dinivin û pêwîstiya wan bi hemû tiştan heye. Ra dibê wextê yekê birevin rêk nomînê dêk li qîzik xwe ça dike hemêzê di hemêzê hevdu de ne û mirine. Yanî aileyê min a kam û şer re de. Hinek li Efrîn re, hile vir re, hile gundê din re. Ne debûr heye, ne tevir heye, ne tiştik heye. Bi destê xwe, bi destê xwe me kerpîç qul kirin, yavaş yavaş ê xwe ji ban dikin, dibê me xilas kin. Em niha li viran e. Karisa pir mezin bî. Yanî karisê me teqrîben wek karisa Helebce ye. Hewa bi kîmewî lê xist eva erd hezî. Nefsî şîn e. Karisa pir mezin e. Hejmareke koçberên Efrînê li Herêma Kurdistanê dimînin. Di van çend rojan de her malbatekî ezîzekê xwe ji dest daye. Peywendiyê wan jî li gel kes û karê wan di navbera her dem û demekî de heye. Berî yê çehdê gora ji xirab be. Ev axê roj bû, ev îro axê kes bûn ku defin kirin. Xelas bû bû îro em guş me eze deyneye. Xwişkê min hemî tişt lazim e. Îro maede tibî ehem tişt di yanî di vê haletê wisa de maede tibî yekem tişt e. Ê di dua xwarin e. Ê sisiyê tedfîa ye. Tedfîa bi carkê de tune. Yanî ne tiştek wesaîl tedfîa tune. Ev alema zarokê bi çûçek, mezin, bi umir, pîr, kal, jin gîl cadê ne. Yanî dibê em nikarin nan tune em nên bixwin. Gihiştine merhelekê nan tune îro nanî zikî xwe bixwin. Navçeya Cindirêsê ya Rojavayê Kurdistanê devera herî zêde li Sûriyê ji ber erdhejê ziyan dîtiye. 40 ji sedê wêran bûye. Ew niha li benda destên alîkariyê ne belku hinekî ji azarê wan sivik bikin. Helebçe Se'dûn, Rûdaw. Hewlêr. Mala we ava temaşekir û xatirê we.